Esmayanim em çûbûne dengdanê ez bê saet û nîvekê du saeta min li wê derê bûn heta cihaz got cihazî atil e û pê re no çêkirin em dengê xwe da em hatin. Xwedê gelek jê sekinî bû têviya cihaz gotin got cihaz atil bûye. Pê re gotin got vaye vekirin cihaz remzê wî vebû. No ma dengê xwe da em hatin. Cayê li wir. Ha? Ê wir hema dengê xwe daya gele vegeriyan. Xwedê pa gelek jê çûne mal û gelek jê gelek jê min girtî dengê xwe dan. Xwedê gotin got cihaz atil bûye loma. Gotin got kirtê cihaz niha çênebe çûne mal gelek jê. Ev Xwedê me divî xelkê me jî hemû sewta xwe bidin padê û înşela padê bi serê dikeve û em hêvî ji Êzidiya hemî dikin dengê xwe bidin padê. Xwedê me jî divî me jî divî padê bi ser bikeve fêde înşela fêdeka me ji padê hene û û fêda Êzidiya înşela jê hene û xelkê Şingar me divî padê bi ser bikeve û dengê xwe bidin Şêx Semîr.